Destpêkê em destxweşiyê li gelê xwe miletê xwe dikin heka îro rabûye ser xwe ji ber van tehdîd û gefê ser Şingalê. Em weke miletê Êzidî em dengê xwe digihînin raya giştî û dewletê navnetewî, dewletê hiqûqil însan, însan dewletê cinosayda Êzidiya qebûl kirîn û nas kirîn wek cinosayd rabene ser xwe van tehdîdê ser Şingalê, ser gelê me, ser miletê me. Îro ji aliyê dewleta Tirk û beşekî ji hikûmeta Iraqê ve tehdîd li ser miletê me hene, li ser gelê me hene. Ji ber ka van tehdîda û van gefa 2014 tîne pêşiya çavê milet, pêşiya çavê zaroka û jina. Ji xwe li 2014 jî weke roja îro derdorê Şingalê bi DAIŞ'ê hatine dorpêçkirin. Niha beşekî ji hikûmeta Iraqê tête dorpêçkirin Şingala me û miletê me. Hî miletê me ji koçberiyê venegerayî, xelkê me ji koçberiyê venegerayî. Hî gorê bi kom nehatine vekirin. Hî qîc û jin û zarokê me li destê DAIŞ'ê de ne. Divêne cinosaydeka di li Şingalê de pêk bînin ji aliyê hikûmeta Iraqê û hikûmeta Tirkiye û DAIŞ'ê ve. Niha miletê me gelekê li metirsiyekê re derbas dibe. Ev şêf em biçin zarokê me nanivin. Bêjin dîsa wê DAIŞ ê me, wê dewleta Tirkiye ê me. Em bang li hikûmeta xwe dikin, hikûmeta Iraqê, hikûmeta a navendî çareserekê ji miletê me re bêne. Em jî beşek ji hikûmeta Iraqê ne. Em jî muwatinê vê dewletê ne. Li 2014 heta roja îro zarokê me li ber xwe daye, li vî çayî de, li vê Şingalê de, li axa Iraqê de Şingal û axa Iraqê ji DAIŞ paqij kiriye û DAIŞ ji Şingalê xelas kiriye. Îro dibêjin zarokên me tîrorist in ya em ê hêzê wan bela kin. Ev tişt naye qebûlkirin, lazim e hikûmeta Iraqê hêzên me ya beşê û ya ceşê esayîşê qebûl bike wek hêzên Iraqî li axa Iraqê de bêne qebûlkirin, li ser hikûmeta navendî bêne qebûlkirin û em daxwazî ji gelê xwe dikin, ji miletê xwe dikin rabene ser xwe û van tişta qebûl nekin û van îhana qebûl nekin û li ber xwe bisekinin. Îro em li ber xwe nesekinin sibe wê ji 2014 pîstir li serê me yê. Em bang raya giştî û dewletê navnetewî dikin, miletê xwe Êzidiyê dervey welat rabine ser xwe û vî tiştî qebûl nekin û vê îhana miletê me tê qebûl nekin û ev gorê bi kom tê qebûl nekin û rabene ser xwe bi her tiştî bi her awayî çalakî û tiştê xwe berdewam bikin û telb li dewletê bikin ev tişt neye qebûlkirin. Ev tişt neye qebûlkirin û em weke miletê Êzidî hetanekî dorpêçê ser Şingalê neye rakirin, em ê li kolana bin û em ê li meş û çalakiya bin û em ê li her derê bin hetanekî dorpêça ser Şingalê neye rakirin û em destxweşiyê li we dikin û milkarê we dikin ke hûn li vê derê hazir bûyîn û em dîsa dengê xwe li gihînine miletê xwe û gelê xwe û hikûmeta Iraqê pêk re rûnihên û jêk fêhm bikin û vê dorpêça ser Şingalê bidene alî.